Navenda Sûriyeya azadiya rojnamavanan ya ser bi kombenda rojnamavanên Sûriyê di raporteka xwe de diyar kir ku ew 11 bin pêkirin kuştina sê ragihandkaran li xwe digire. Di nav wan de kameraman Niraz Saîd û çalakvan Mihemed El Dimişqî yên ku dibin eşkenceyê de di zîndanên rejîma Sûriyê de jiyana xwe ji dest dane. Herwiha peyamnêrê cengî yê kanala Semaya bê ser rejîma Sûriyê ve Mustafa Selame dema şopandina şerê Derayê jiyana xwe ji dest da. Li gorî raportê ku hejmara kuştiyên rojnamavanan li Sûriyê ji adara 2011 ve tanha gihiştine 434 rojnamavanan. Li gorî van hejmara rêjeya binpêkirinan divê heyva borî de bêhtir bû ji heyva beriya wê ku bi tenê 3 binpêkirin hatin rûdan. Kombenda rojnamavanan hemî aliyên şer li Sûriyê berpirse diber wan binpêkirinan de dît. Ku aliyên opozisyonê berpirs bûn diber 5 binpêkirinan de di nav wan de rêgirî li kanaleke Sûrî ji bo kar bike li Bakurê Sûriyê, herwiha rêgirî li kanala Heleb-Lyom ji kar li bajarokê Etarib. Herwiha rejîma Sûriyê jî berpirs bû diber 4 binpêkirinan û Ketîbeya El Hemze ya bêser Artêşa Sûriyaya Azad diber yekê de berpirs bû. Biriya girtina çalakvan Leyth Abdullah. Her li gorî raportê ku piraniya binpêkirinên ku di heyva borî de li Sûriyê rûdan lê parêzgeha Heleb bûn, ku bêhtir ji 7 binpêkirinan rûdan. Piştre parêzgeha Şam û gundewarê wê û Der'a û Quneytara ku bi tenê 1 binpêkirin li wan parêzgehan rûdabûn.